Her li ser Cunêfê siyasetmedar û çalakvanên bajarê Qamişlo dilgiraniya xwe ji neserkeftina gera heştan ya danûstandinên Cunêfê didin diyarkirin. Serkirdeyekî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî dibêje ku gelê Kurd û gelê Sûriyê bi giştî gelek hêvî li ser Cunêfê ava dikirin. Belê gera heşta ya Cinêfê derbas bû her 15 rojê wê ne bêyî ku bigihine ti encama her du teref. Terefê muarada bêhtir guneh dixiste skura wefdê nîzam de ê ku xwe neda ber tiştekî. Hem daxwaza yekem ino serok bimênê, serok Beşar Esed bimênê fetra bê yanî heta demeka dirêj. Wan jî ev tişt qebûl nekir. Ew wesîqa dîmistora her 12 qal munaqeşe li ser nebû. Tişta muteelliq bi wez'ê kurdî ew xalê me yê îşkalî ew nehatine munaqeşekirin vê dewrê. Wefdê me berdewam e heta niha. بالنسبة جنيفا حشتا ku derbas bûye me bala xwe dayê ino ew tiştê ku haziriya ku kiribûn di mu'temerê Riyad ew çar xalê sereke hebûn ku munaqeşe bikin di Cinêfê de ew hat nehatin pê pêkanîn ji ber gelek windabûn tê çê û terefin hazir bûn terefin jê xwe dabûn alîkî ji bo munaqeşa wê na nebin ew di wir de hat şikenandin ew daxwaziyê wan a. Û hêviyê mu'temerê Riyad ku pê guhatibû Cinêfê. Ji alîkî din jî em werin ew pêşdarbûna Kurda tê de. Bi nerîna min qelsbûn ketibûyê, ew kesana gelekî kêm bûbûn, ew daxwazê me ke Kurd em bixwazin di alî Cinêfê de qelsbûn gelek tê de bû. Em dibînin ev qelsbûna hat çima ye? Ji ber mukewînatê ê ke Kurd Giş pêşdar nebûbûn, ciz'ek tenê pêşdar bûbû. Wexta ku qelsbûn dikeve ew dikeve qelsbûn di mafê wê nade, di daxwaziyê wê nade, di destûrê de wexta ku em bixwazin dibê em yek dest bin ku em karibin bixwazin di vir de. Fe gelek qelsbûn di wir de bû jî. Ji alîkî din jî em dibînin ku hîn çareserkirin nehatiye kirin di navbera biryarê duwelî û masa duwelî ku li ser bê munaqeşekirin. Hîn jî nehatî danîn ser masa ku kesê ê xwedî biryar bin quwê uzma we ku em dibêjin ê ku destê wan a di hela Sûrî de ewa ya hîn munaqeşe tune. Ev cewla 80 ji Mu'temerê Cinêfê bi rastî pir hêvî miletê me û miletê Sûrî bi giştî li ser ava dikirin. Lê mixabin piştî du heftiya ji van guftûgoyên li Cinêfê çêbûn û teanita wefdê nîzam Ku mesela Sela Ewilî a herî muhim di van mufawedata de ne musteed bû munaqeşe bike ew a întîqalê siyasî a herî muhim bû ku texyîrek çêbibe û întîxabat çêbibin û destûrek neh ji Sûrî re bê danîn. Wefdê nîzam xwe neda ber tiştekî û miletê Sûrî bi tevaya xwe Bêhêvî bû ji mesela Cinêfê lê dibû tim û dayim jî em teekîd dikin hel tune ye û tu bedîl jî ji mu'temerê Cinêfê re qet tune ye. Înqaza miletê Sûrî û wed'ê li Sûrî bi tevayî wê li Cinêfê be û di bin rîayeta Umma Mutehîdê de be. Em bi hêvî ne tevlîbûna miletê Kurd jî û hesabê qediya miletê Kurd ku tê de sibe di pêşeroja Sûrî de jî.